Wek jêderên dîrokî amaje pê didin ku Êzîdî li dirêjahiya dîroka xwe de 74 caran tûşî fermanan bûyne. Ev ferman jî bi egerên cuda cuda hatine ser wan. Hin jî ji ber guherîna ol û netewên wan û hinên dî jî bi egerên siyasî û cugrafî û aborî. Vê çandê jî wek yek û kartêkirineke gelek mezin li ser Êzidiyan bûye û gelek ji wan bûyne qurbanî. Vê carê li Êzidxanê de mê tîşk bêxine ser egerên wan fermanên ku bi ser Êzidiyan de hatîn û ew kartêkirineke li ser wan bûyî. Temam zanavê xelkê min dira çavê bele Eyşana ya Gelî alem û dinyayê carekê binê birina Eyşana min çawana Nebû baqeke gulayê gerîhana ya Berê me bide fej û beyana ya Keskilke ser devê hewdana Xelkekî minî delala Nexweşî bêhal ey me didê mana Ez ê jê re geriyam text û raz dirêja li dermana. Heke em bêne ser dîroka a fermanê dikev ser miletê me êzdî de hatî, divê em vegerîne serdemê dikevin, serdemê Someriya û Babiliya wan, li serdemê wextê ke şemsperest bûn, şemsanî bûn. Li sala 539 berî zayînî şehê Exmêniya Babil dagêr kir. Wextê Babil dagêr kir û îlahê di wan hemû êxsîr kirin. Ew Somerî em wekû Êzidî em taliya Someriya û Babiliya wan in. Ew hatine belavkirin hinek jî li Qendeharê û Hindê re derketin, hinek li bajarê Yezd û Tewrêzê re derketin, hinek li Qefqasya re derketin, hinek li bakurê ê Iraqê re derketin, hinek li Hezer re derketin mînetê Hezreta Şems. Ev ber fermana ketin. Yanî wextê ke ber fermana ketin ev ewel teşetita ke li Êzidiya çêbû li van li vî serdemî dest pê kir. Minê peyda nekir derhek dermana ya Gelê alem û dinyayê we carekê zevegerî me malê binê xelkê min dila çavê bilek. Paşê mêjûaya Kurd bikî ji kevn de heta niho bi şikil am em bêjin yan êziya bi taybet gelek fakter hebûne ku hêriş û ferman ser vî miletî de bê. Ew fermanê teban wek peyva ferman heke ku temaşe bikî ew biryara peyva kurdî biryareke tête dan ji bal hêzeke desthilatdar wî serdemî de yan hêzeke hakime wî serdemî de. Fet dirêjayê mêjû de gelek cara ev ferman e ku ev biryara we hatî dan ku hêriş bêne ser navçeyên Kurdistaniyê bi şekil am bêjin û navçeyên Êzdiya bi şekil bi awayekî taybet. Helbet van fermana û van hêrişê hinê gelek fakter û palder hebûne ku îrî ev fermana ser van navça bêne kirin. Zorbeya wan ez dikarim bara bi tir sepandina hêzê bû ser van navçeya. Êdî ew sepandina hêzê ji kevin de heta îro roj here berdewam bû. Lê ew sepandina hewla hindê da bikine çarçovekî hindê de ew sepandina şer'iyetekê bidinê. Car car bi navê olî bit, car car bi navê siyasî bit, car car bi navê neteweyetî bit û bi navê dînî bit. Ez eyb û miqabin ya bixwazim xelkê bila çavê bilek ji min mêra wergêrana ya. Min dizanî ke vêvar Ezraîl û Cibraîl min û Eyşana min bêne mêvana rûyê Eyşana min stazîne birîne ezmana ya ya ya. Hawara min çi Xwedê çi melekî ezmana ya. Di xelkê min î dilar vegerî vê îş û jana ya. Hemî caran Êzdî wekû pêkhatekî resenî axa Kurdistanê, dîroka wan ya pir e ji trajedî û enfal û cînosayd û fermanan. Bi dîtina me jî sebebê herî reîsî van fermana du egerên serekî vedigeretin. Mesaîlê ku evî evê olê an evî neteweyî ku zimanê xwe yê kurdî wekû xwe parastiya. Û aydolojiya wan jî ku hinekê ciyawaz e ji aydolojiya dewrûberê tu wan bi hukmê. Peristina wan bo êkaniya Xwedê, hukmê peristina wan bo rewişt û tîtal û dabûnerîtêt wan. Yanî ciyawaz ji diyanetê dîtir sebebê hindê bûye ku êzdî gelek caran tûşî enfal û cînosayda bin, hukmê hindê ku xelkê beramber zû bi zû têne gehiştiye. Teban em deyne ewil car ser firmanê, firman çîşt e? Firman peyveke Tirkî ye yanî biryar e. Li vê Tirkiyê de wextê biryar hatine danan, biryarê wan berabtir jê bo eyê bû, bo nexweşiyê bûn, bo qetl am bûn. Lewma digotê firman yanî firman firmana sultanî bû, emrê sultanî bû. An şinde cara ew firman ji walî derdikevte derê. Bes berabtir jê sultanî biryar da û ev firman dernedikevte der eke ne fetwe be. Lewma dibêjinê firman we hatî yanî biryar ya hatî ku bo kuştin yanî menteqekê qirîna wê menteqê bête kirin. Lewma gelek cayî noka min gelek cayî nabêjin evanê hemla kuştinê an tişteka dibêjinê firman hatî. Wextê dibêjite firman em zanîn cînosayde yanî. Yaman evalê Yaman eşanê Ecê min axil kêm dila nebî Heke tu bête Ez serdemê wextê netewe ê derketîn wextê ayînê ê êdî derketînê di weke cihûwa û fila û bisilmana wan em ji hemûka kevintir in. Yanî li serdemê ê îslamê serdemê ê Xelîfe Emer bin Xetab hat Mîrînçîniya Dasinya el vê menteqa Şêxan bû li menteqa Mehetê bû ewel mihawelê êd îslamê wextê fituhatêd îslamî hatin van menteqa dagir bikin van menteqa hemûka bifetilîne ser îslamê ew menteqa hemû şemsanî bûn berî î van ewêd me berî hatina şîxadî. Yaman evalê Yaman eşanê Ecê min axil kêm dila nebîstî Şêr heywana cî mukanê xwe berdana ya. Rêjeya ya mêjûwa ya ya Êzidiya de dibînî piraniya cara navçeyên Êzidiya bûne navçeyê hêriş û şer lê bûn lê hatine encamdan. Helbet egera vê şê ez karim bêjim Kurdistan bi şekil awayekî giştî û navçeyên Êzidiya bi awayekî taybetî herdem cihekî stratejî gelek gelek giring bûn bo wan ser wan hêzên ew ê deselatdar hatine navçeyê Armanca hindê hêza xwe bisapînin wê navçê de. Lewmanê girîngiya ya cografiya vê navçê herdem hosa kiriye ku ev xelkê li vê navçê de jîn taybet em bêjin êzdî tûşî qirekirinê û ferman û kuştinê bibin vê navçê de. Her Şingalê bigire heta tu bêjî vê xeteke ya sinûrî re derbas bî werî navça ev bêjin welat şêx şêxanê heta tu biçî xetarê wê navçê derbas başik û zozan Di berê de jî heta tu navçaya em bêjin deştaya Neynowa heta deştaya Kerkûkê de çikû êzî hebûne xwe li wan navça jî hebûne. Fe pêgeyê cografî êzidiya em bêjin fakterek gelek gelek karîger bû ser hebûna wan çinkû ew li navçekê de jiyan êk dikevin de navça wan hevsinûr bi herdem bû sinûrê ê parastina cihetê deselatdar çi deselatdariyê împaratoriyetê dikevin bin yan çi deselatdarên olî bin heta serdemê paşatî û em bêjin serdemê melika paşatî û cumhuriyetî jî. Ka xet û qelemê wan li ba me ena li ba kulya mayê heylamê Merênê tîmê bê dak û bê ba wî Ji ber hindê jî evan ferman û enfalan. Tesîreke rastewxo ya derûnî ya li kesayetiya Êzdiyan kirî. Bi rastî jî bi hukmê deverê wan ê cografî ku daîman manteqêt Êzdiya, deverêt Êzdiya yanî hem serdemê dewleta Osmanî heya tu bigehî van şoreşên vê dumehiyên çerxê ê bîstê hemî cara jî manteqêt Êzdiya dergeh û damanêt şoreşa bûn. Heke em behsê şoreşên kurdî jî bikeyn ku gelek carî êzdî bûyîne avahiya qurbaniya van şoreşên mezin hemî cara ji ber manteqêt wan ji ber mewqi'ê wan ê stratejiyê van manteqêt êzdiyan bûye. Bigire ji Meqlûbî heta tu bigehî Çiyayê Şingalê ku ev ev manteqêt ku ser sinûrê ê ku axa cihê şoreşan cihên ku Kurdistanê lê şoreş dikirin ku manteqêt hidûdî bûn ê sinûrî bûn. Ji ber hindê jî ku ev cih tim û tim bibûna armanca dijmina bi hukmê hindê ku êzdî tim û tim beşdarî şoreşa dibin wekû pêkhatekî resenî axa Kurdistanê û ya dû jî wekî min gotî ku xwedayê xwe bi zimanê xwe yê kurdî parastiye. Hekelê xezalê berîka şimalî timama sirê xwe ragirne çeryana kevok ji hezaza nefiryana Hey miriye hevdî salî ra wini ser qibra xwe qirqirê xwe sirê xwe wergêrana mij gumara sirê xwe qulê xwe danaye Horyan ezmana kev gotanaye Deka bêja dibêt nizanî kevê var xwînga ma Ayşa barên me bê temê var. Ji ber wê çendê ji gotî firmana filan deverê ya hatî xelkekî zanî ew menteqe dê ête îbadekirin ew kes dikê de namîn kuştine û girtine û sebîkirina jina ye û talankirine û sotina dexl û danî ye û û bistan û baxça ye û her tiştekî hey tu dekê de ço çunke firman hatibû danan ku bo nemana wê menteqê û qorkirina wê menteqê. Temamê hizna xilkê min ra çavê bilek ecêb û min heymanê yaman yaman. Behra bitir ji fermanêt ke hatîne ser miletê me Êzidya. Ew dibîjnêtê ferman, ferman yanî emr siltan ya. Ferman emrekî ji xaseten ji serdemê dewleta Osmaniya hate sedirandin. Em wekû miletê Êzdî em dibîjin 74 ferman hatîne ser me lê bi dîtina me zîdetirî î van fermana hatiye ser miletê Êzdî heke tu vegeriye dîroka kevin. Bes fermanê her dijwartir li serdemê dewleta Osmaniya bûn. Wextê serdemê dewleta Osmaniya dewleta xwe damezrandîn û hatîn ev menteqê Şingal û piştî şerê Caldîran li sala 1514 navbeyna dewleta Sefewiya û dewleta Osmaniya de. Dewleta Osmaniya Siltan Selîmê êkê gota serkirdekî jê Osmaniya digotinê tê Ferhat Paşa ku here van menteqê nîzîngî hidûdê Tirkiya dagêr bike. Ew jî Til Ehfer bû, Şingal bû, Mûsil bû, Kerkûk bû, ev menteqê Hewlêr bûn, ev Cezîra Bota bûn, ev menteqe hemû hatine dagêrkirin. Destpîka sala 1515 ev menteqe hatine dagêrkirin. Ji aliyekî dîtir ve jî pêgê wan ê cografî karîgeriyeke mezin li hebûna wan kir. Nefs heman wext de jî pêgê cografî bû fakterek ku parastina wan xwe xweşe. Yani carekê de ew mewqeyê cografî yê Êzidiya fakterek bû bo qirkirina wan, kuştina wan, heman wext de fakterek bû bo parastina ya Êzidiya xwe xwe de jî. Kevn de heke tu temaşeyê mêjûa ya Êzidiya bikî, taybetî em bêjin ji re Şingalê bigire heta vê navçeyê xeteke taybet rast têt. Ji berê de hêleke bazirganî lêşkeriye gelek gelek giring bû. Şingalê sinûrê wê dest pê dikir, ji wê hêlê re dest pê dikir dihat. Ji robarê Dicla re derbas bû heta vê navçeyê ev navçeyê Êzidiya re derbas bû. Paşê ço em bêjin bajarê Mûsil hosa derbas bû. Hemî ew rêkin tê re derbas bûn navçeyên Êzidiya min Êzidî li wê navçeyê niştecê bûn. Fakterê ê karîgeriyê gelek ser wan hebû çunku hebûna wan wextî li wê navçeyê ekîdê karîgerî ser wê hêlê hebin. Fe ji kevin de eva hêleke bazirganî bû ku girêdana vê hêlê. Xwedê zanim te safî te te vêgirtina hil û mircan û moriyan min dî xelkê min dûney bûkên el milê dîlanê el mire silavê gir herdo neynûkê bihine herdo neynûkê destê maya heya maya ya mana valê. Aliyê civakî ve evan fermanan wesal êzdiyan kiriye êdî Saykolojiyetiya wan hatiye têkşikandin. Êdî zû bi zû bawerî pê beramber xwe nîne. Bi hukmê ewan ferman û cînosaydê bi serê wan hatîn. Yanî heta niha Êzdî di wê baweriyê de ne ku 74 ferman hatine serê Êzdiyan. Ku bi tiriya wan jî wan bi serê Êzdiyan yanî ev ê derdorê Êzdiya. Ev ê derdorê dewletê dewletê ku dikevine sinûrê Êzdiya wekû Tirkiya, wekû Îran, wekû menteqê rexê Sûriya wan ku evan ev fermana wesal Êzdiyan kiriye êdî xwe nabînin beşekî avaker di civakî de. Yaman yaman evanê Temam zanavê xelkê Eger bên û berê xwe bideynê çend firman ser Êzdiya hatîne heta noka belkû gelek carî dibêjin 72 firman. Lê ez wek taybetmendekî ewa firmana da û mêjoyê da bi rastî heta noka gelek firman me yê dokument kirîn. Yanî Berî van her du firmana ku em diqarîn bêjin ji pêş de zemanê Ebasiya de û û bara bi jê teban ser wextê Osmanliyê hatîne kirine firmana min karî hatanoka 161 firmana ez dokument bikim bi dokument. Yani û hêşte berdewamîn ev her ev şingalê her duke şingalê hatin me nekar êdî berdewamê bideyne wan firmanê dikevin de çunka ez bi xwe mijûlim vê firmanê ve û û ev henê ji vê vê firmanê de ez roj û şev tê de kar dikim. Ev sê sal û çileke ez di vê firmanê de kar dikim. Min kariye heta noka heşt kitêba ser vê firmanê ew kem hemû dokument û 300 CD vîdeoyê wan jî. Yanî ev bi rengekî giştî ev hûriyatî ez ê çûme nav vê firmana ya îro ya îroka bi serê me hatî de ku yê hêşta ye berdewam û berdewamiya wê hêşta may û em nizanîne dê kengî de temamî ew ê ê tew kirin. Min ê peyda nekir derhek dermana ya Gelê alem û dinyayê em gucarekê zevegerî me malê binê xelkê em dila çavê bilek Wextê ferman dihatine ser Êzidiya nîzînga çêl 50 fermanî bes ji ba dewleta Osmaniya bi tenê hate ser Êzidiya. Bes ji van fermana jî dijwartirîn fermana ke hatiye ser Êzidiya fermana Hafid Paşa bû. Ya dî fermana a Hafid Paşa li sala 1837 bû hate ser çayê Şingalê, çayê Şingalê hawirdor hate dorpêçkirin. Heft firqet eskerî, heft paşad eskerî serkirdêt Osmaniya li bin destê Hafid Ehmed Paşa de bûn. Wextê çayê Şingalê dagêr kirin, yanî yekî ke li şikeftekê li qulekê de felitî netîbê, nefsa vê mewca DAIŞ, dîsa heçiyeke karîba silahê hilgirê girtin û kuştin û jin û zaro hemû birin êxsîr kirin û birin li sûka firotin. Serdemê Romanya û Sasaniya de şerekî mezin li vê navçeyê hatiye kirine. Taybet navça Şingalê em dikarin bêjin xeta ya sinûrî ya sinûrê her du împeratoriyatê bû Romanî û Sasanî bû serdemê împeratoriyetê Romanî wî wextî de Trajan salan 98 heta 1015 an bêjin çerxê êkê zayînî. Paşî dîsan Sasaniya hewla kontrolkirina van navça de pêxemetê parastina sinûrê xwe û hêlaya bazirganî û lêşkeriya wê navçeyê serdemê Şapûrê sala 311 de. Fe ev navçe bûne hêlên şer û pêkdadanê navbera wan de. Heta ku şoreşên Kurdî peyda bûyn, hêşta verêja van fermaneya mayê bi rastî jî. Yanî verêja van fermane çi de maya? Di hindê de mayê ku saykolojiyeta wan hatiye dişikandin. Yanî ser esasekî bawerî bi xwe hebûnê zû bi zû baweriyê pê miqabilî xwe nayînin û xwe hinekê veder kirîne. Heta tesîrê li hindê kiriye ku yê beramberî êzdiya ji aliyê dînî ve jî xelat êzdiyatiyê bigihe. Yanî bo nimûne yek ji nivîskarê ereb navê wî Sadîq Demelojî ye. Dibêje ez yekem kes im ku ez tevlî rêwresmê êzdiyan bûyim ku kesekî ne êzdî. Yani eva salê şêsta de bûye. Yani çerxêbûrî bûye. Ke eve sebebê hindê ye ku êzdiyan nehêle kes tevlê rêwresmê wan ê ayînî bit hukmê hindê baweriya wan gelek bi derdorê wan nehatiye. Û ji ber hindê jî pitriya dabûnerît û nerîtê wan ê olî û civakî berabtir di singê xwe de parastîne. Yanî ew tiştê em ji êzdiyatiyê dizanin, me ne bi hukmê kitêb û mesadirê zor kevnar, ne bi kitêbê xwe yê semawî me zaniya. Me ji bab û kalên xwe bihîstiya. Me ji ji wan kesa bihîstiya ev ê ku qewlên êzdiya, têkistên pîrozên êzdiyan singê wan de hatiye parastin û bo kurên xwe gotin, kurê wan bo kurên xwe gotin heta ku mayî. Yaman evane Ev firman çi eger hebûn? Bo çi? Bo çi ev firmana radibûn? Taban egerê di van firmana jî gelek eger hebûne. Bes em diqarîn bêne bikeyne sê xal. Xala êkê xaleke ramyarî bû yani siyasî bû, ya duwê ya aborî bû iqtisadî bû, ya sê jî ya ayînî bû dînî bû.